Silav roj baş, hevanno hêvîdar mûte başin, silametin çi nûçeyên ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim, nûçeya me ya sereke. Peyama Abdullah Öcalan e di derbarê serê salê de weşandiye ji raya giştî ya Bakurê Kurdistanê ya Rojavayê Kurdistanê re şandiye. Ew ê bandor li temamê Sûriyê jî bike elbet bandora dewleta Tirkî jî heye. Di derbarê pêvajoyê de daxîfe ji ber ku. Niha em binêrin mesele çi ye, dew çi ye, em hema dest pê bikin. Eger hûn ji me re teyit bikin ku dengê min baş e, dîmen baş e, niha cîwmekanê ku ez lê me înternet dibe ku biçe were lê ez dibêjim qey niha baş e. Yani gavadim xwest ez saeta xwe de dest bi weşanê bikim ji nişkeva înternet çû. Eger hûn niha hevando ji min re bêjin deng dîmen her tişt baş e. Ez hema ji we re dibêjim. Pêşî hûn ji min re bibêjin. Hevando. Tiştê xweş çê dibin. Min doyê warê ji we re gotiye. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de tiştê xweş çê dibin, li bendê bin. Niha mesela yek ji wan îşaretan peyama Abdullah Öcalan e. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê jiyana li Sûriyê siyaseta Sûriyê noxteya xwe ya dawî daniye. Yani çi ye? Wekheviya hemî milletan. Hemî milletên Sûriyê eger heqê wan, mafê wan newekev be, nabe. Yani ev xeta sor ya Öcalan e. Süper hevando. Pir baş e. Yani em çiqas tên digerin dewleta Tirkiye çiqas zextê dide ser Rojavayê Kurdistanê, zext û zorê dide ser Rêzdar Abdullah Öcalan jî bêfayde ye. Yani em li şûna xwe ne tiştekî me Kurdan wan da kiribe tune ye. Yani vê pêvajoyê fayde daye Kurdan heta niha. Anha pêvajo bi dawî bibe jî em zanin ketiye zorê. Pêvajo wan da bibe jî bi dawî bibe jî Kurdan tu zirar tiştekî zirar nekiriye. Tam berova jî me zeman qezenç kiriye. Li Rojavayê Kurdistanê em hatine ser hemdê xwe. Li herêmê Palestînî medya hêzên gerî li hatin ser hemdê xwe. Firsendan xwe. Derketin derva kemasî nebûna dronan vir da wê de. Yani ez hema dest pê dikim. Hevalê me jî tabii tirs heye, yani zexta li ser Rêzdar Öcalan gelo dikare bandorekê neyînî li Rojava bike. Em dibînin na. Sal û du meh derbas bûn. Me ji devê Abdullah Öcalan tiştekî negatif nebîstiye di derbarê kêmkirina mafê netewî Kurdên Rojavayê Kurdistanê de. Me tiştek nebîstiye. Tam berova jî daîma weke xeta sor hatiye îlan kirin. Hevan Abdullah Öcalan dibêje li Sûriyê wekheviya gelan şert e. Pêkanîna peymana dehê adarê jî wê pêvajoyê rehettir bike. Abdullah Öcalan bi boneya serê salê peyamekî belav kir. Di peyama xwe de dibêje bi cîhanîna lehevkirinê wê pêvajoya rehet bike û lez bidê. Di vê pêvajoyê de rola dewleta Tirkiye ya hêsanker, avaker, vekirî ya ji diyalogê re xwedî giringiyekê jiyanî ye. Dem Partî peyama serê salê ya Abdullah Öcalan ji raya giştî re parvekiriye. Öcalan di peyama xwe de behsa pêvajoya çareseriyê û peymana dehê adarê ya di navbera Sûriye û Qesedê de dike. Bila serê sala nû bibe sala aştiyê ne ya şer dibêje Öcalan. Em dikevin salekê nû divê em dubare bibîr bînin ku netewperestiya ku di sed sala borî de bi êrişên emperyalîst re di nava hev de bi pêş ketiye rojhilata navîn çewa bi pevçûnên Kûr, Wêranî, perçebûna civakî re rûbirû hîştiye. Mezhebperestî, netewperestiyên etnîkî yên ku îro li herêmê tên jiyîn hemû kokên xwe ji vê dîroka nêzik û bi eş distînin dibêje Öcalan. Mixabin stratejiya perçe bike birêve bibe û sor bike ya pergala hegemonîk dibin awayên cuda de didome. Yani perçe bike birêve bibe û sor bike hevano ew di Tirkî de zemanekî dewleta Tirkî ji bo Kurdan dikir. Böl, parçala, yönet. Mesela civaka ji ber vê yekî anha jî dewleta Tirkî yeketiyekî di nava civaka Kurd te naxwaze. Dixwaze yeneke cuda be, pedeke cuda be, PKK cuda be, dixwaze hezar û yek partiyên siyasî di nava Kurdan de hebin. Dixwaze nîfaqê dijminahiyê bixe navbera herêmên Kurdan, eşîretan, eşîretekî digire kilika xwe êdî nagire. Di nava rewşenbîran de dixwaze dubendiyê çêbike. Ev böl, parçala, yönet. Yani
ve deri Rezdar Abdullah Öcalan vakti balıydı kişine serviye ki yani pergala hegemonik az serdest ve strateji به پیش خستی حتی نه هرچه بکه برای ببه و سور بکه tamam لهمبر هبودو سور بکه yani امجرا دبیجن پرووکاسyon و manipülasyon بلاتینی سورکرین و فتنه فسادی جی کردیه پر خوشه نه هوانو بنیرن ام پیام Öcalan da dominen ka vakidin çi dibêje tamam tam jî ji ber vê sedemê perspektîva me ya aştî û civaka demokratîk û metevî zehmetiyan bi pêş xistiye ne tenê tercihekê me ye wekî neçariyeke dîrokî li pêşiya me disekine yani mecburiyetekî ye ev pêvajûyek ku em di nav dane ne tenê tercîha me ye mecburiyetekî ye hatiye ketiye pêşiya me em xwe di nav da dibînin eger rast û têgihîştî were nirxandin ev perspektîv panzehîreke ku dikare rê li ber pevçûnên nû bigire jiyana gelan ya bihevre wekhev û azad pêkan bike mümkün bike ne panzehîr hevanno dermanê li hember jehrê ye yani anti jehr mer bi tevede panzehîra wî heye îja ev anha şer û pevçûnên ku me bas kirin ev dijminahiya ku li hember milletan pêş dikeve sor dike û perçe dike niha dermanê vî ye çi ye dermanê vî ye dibêje Rezdar Abdullah Öcalan dermanê wî jî jiyaneke wekhev azad a milletan e divê were garantî kirin baş e û dikare rê li ber pevçûnan bigire yani ev pêvajoyek ku em di nav dane dikare bibe panzehîra şer û pevçûnan dermanê şer û pevçûnan di vê manê de dibêje niha hevalê me dibêjin ya ev camêr ji xas dikeve nava detayan hevalo dikevim nava detayên wizanîn kî li me godar dike ez hatime nava civakê dayîkên me bavê me li me godar dikin rênjber codkar li me godar dikin profesör doktor jî li me godar dikin elbet lê bila hinekî tehemûla we hebe de 2 deqe em hin têgehan vê bikin ji milletê xwe re yek ji erka me ew e ku em hinek têgehên Kurdî gotinên Kurdî ji milletê xwe re vêkin ji me re pêşniyaz hatiye ji civakê dibe Kurdiya herî hêsan baxfe îzahat şîrovê herî hêsan bike ji bo millet li dora te kom bibe li te godar bike min ev fehm kiriye ji ber vê yekê destûra we ez dibêjim dermanê şer û pevçûnan yani Öcalan dibêje ev pêvajoyek ku em di nav dane ev jî wekheviyê azadiyê tîne ji hemî milletan re dibêje di heyama pêşiya me de di zemanê pêşiya me de berpirsyariya me ya bingehîn ew e em rê li ber pevçûneke nû bigirin ku dikare di demekî kin de derkeve holê rê li ber encamên ku telafîkirina wan nemimkün e wê bigire yani şerekî wisa mezin wê derkeve telafîkirina wî nemimkün e em dixwazin rê li ber vî şerî bigirin bi vê pêvajoyê re krîzên ku li rojata navîn Kurd dibin pevçûnên polîtîk encama neçar ya xitimîn û nedombariya têgihîştina şaristaniya dewletparêz a desthilatxwaz û despotîk e ku bi hezaran salan didome ev hevok hevanû em fehm nekin jî dibe qet ne mesele meselekî hinekî îdeolojîk e tevli heve jêra zeman lazim e ji bo me fehmke çareseriya pirsgirêka Kurdan ya ku di navenda wan de krîz heye tamam çareseriya pirsgirêka Kurdan ya ku di navenda merkeza van krîzan da ye tenê bi aştiya civakî tenê bi lihevkirina demokratîk ancak mümkün e baş e giringiyeke jiyanî heye ku pirsgirêk ne bi rêbazên pevçûn şer û leşkerî û ewlehiyê li ser zemîneke demokratîk ya ku îradeya gelan ji xwe re esas digire were dest girtin ev mühîm e hevano binêrin ez ji we re vekim giringiyeke jiyanî ye yani nebe nabe yani nebe nabe mecbûr e çê bibe çi ye çi tiştek ku dibe çi bibe
ام دعو دوزا خو نبر بازن شر و پفچون و عسکری ام چه بکن ام زمینه کی وسا دموکراتیک آواده بکن زمینه کی دموکراتیک یعنی مدنی مینا دنیا عالم باشه ev medeniyet o îro em gihîştinê yani demokrasî zemîneke demokratîk çê bibe îradeya gelan ji xwe re esas digire. Çi ye îradeya gelan? Yani heqê netewî ê Kurdan têda were misogerkirin, were garantîkirin. İradeya gel wextê Öcalan dibe îradeya gelan hayatî meseleye behsa heqê netewî ê Kurdan dike. Evanna. Çi ye îradeya gelan yani? Destûra bingehîn çê dike dewleta Tirkiye yan jî Sûriye. Milletê Kurd dibê têda ciyê xwe bigire. Xlas. İradeya gelan ev e. Tu hilbijartin çê dikî? Bi qasî milletê Tirk yan jî milletê Ereb li Sûriye milletê Kurd jî dibê têda ciyê xwe bigire. Yek zextekî tune be li ser wî. İradeya wî ye çünkü. Yani milletê Kurd çi bixwaze ew e. İradeya milletan esas bigire ji xwe demokrasî. Veya êdî hûn dawa çi dikin ya? Abdullah Öcalan zimanekî pir vekirî heqê netewî ê Kurdan weke şert datîne pêş. Yani zemîneke demokratîk ava bibe ku îradeyan gelan ji xwe re esas digire. Ev mesele ye. Pêvajoya me jî li ser vê ye dibe. Dibe nê ji bîr kirin ku heta ku jin baş e heta ku jin azad nebe azadkirina civakê nemimkün e. Ev çi ye? Yani îştera dibêje li Rojavayê Kurdistanê hebûna YPJ nebe nabe. Tu çi dikî bike dibe di nava saziyan de dibê jin hebin, di parastinê de jin hebin, vana nebe nabe. Mesaj didete ya Öcalan mesajekî pir vekirî didete. Dibêje li Sûriyê qesedê biparêze. YPJ biparêze. Nebe nabe. Di daîreyên dewletê de dibe hemî jin hebin. Heqê wan, îrada wan were parastin. Yani wisa dibêje? Ez dibêjim, na ew dibêje. Binêrin. Dibe zemîneke demokratîk mecbûrî ye ku îradeya gelan têda esas were girtin. Em ji bîr nekin ku heta ku jin azad nebe azadkirina civakê jî nemimkün e. Yani hûn çi dikin bikin dibe jin têda esas be. Tamam. Heta zihniyeta mêrsalan çareser nebe mêrsalar çi ye? Hukmê ku têda mêr serdest be. Saziya ku têda mêr aqlê mêr serdest be ew nemimkün e. Avî dibe hûn bavê jin çöpe. Heta ku zihniyeta mêrsalar yani balıksalar, mêrsalar çareser nebe çanda şer bi dawî nabe. Aştî nabe mayînde. Yani îştera dibêje li Sûriyê heta ku tu HTŞ têk nebî, Daişê têk nebî, heta ku li Tirkiye Bakurê Kurdistanê tu mantıqa serdest ya mêr têk nebî tekoşîna xwe bidomîne heta dawî. İştera wisa dibêje. Pir vekirî dibêje yani. Anha dibê tu nikarî daxilê nava vê pergala li Sûriyê bibûyî ku têda mêr serdest be. Tu nikarî daxil bibî. Dibê tu wî biguherînî. Kî diguherîne? Hebûna jinê. Yani bi hebûna xwe tevlî bibe. Yani bi komî tevlî bibe. Grup. Mesela dewleta Tirkiye dibêje Rojavayê Kurdistanê bira xwe belav bike tek tek tevlî bibe. Vê derê Öcalan wan tişta red dike. Yani ez şîrove nakim. Ez cuda şîrove nakim evandan. Hakikaten. Binêrin. Heta zihniyeta mêr salar yani hakimiyeta mêr çareser nebe çanda şer bi dawî nabe. Yani dibe şerê xwe nedin sekinandin. Aştî jî nabe. Mesaj didete yani. Ji ber vê yekê ez azadiya jinê wekî prensîba avaker û danenîna civaka demokratîk digirim dest. Yani bingeha civaka demokratîk çi ye? Bingeha wî stûna wî ye esasî azadiya jinê ye. Dibe heta ku ev welhasî yani mîne heve. Yani azadiya jinê wekî prensîbekî avaker dibînim. Bingeha wî dibînim. Tabloya kaotik yani tevliheviya li Rojda Navîn a li Sûriyê nîşaneya eşkere ya pêdiviya demokratîk bûnê ye. Ev dibe rewşa ku hûn têda ne li Rojavayê Kurdistanê çima mühim e hevandan. Mesela doh pêr me ji were got Mazlûm Abdî bi Abdullah Öcalan re hevdîtinekî pêkaniye. Şîret lê kiriye, talîmat daye, peyam daye, çi hûn fehm dikin fehm kin. Her tiştî dikare bike ji ber ku General Mazlûm Abdî şagirtê Abdullah Öcalan e.
tiştekî em veşêrin tune. Yani Öcalan dikare talimat jî bide, dikare şîretan jî lê bike û dikare rê jî nîşan bide, dikare pêşniyaz jî bike. Baş e? Heh. Niha pêşniyaza ku li Mazlûm Abdî rêveberiya Rojava dike çi ye vê derê de binêrin? Peyam dide milletê me Rojavayê Kurdistanê jî. Yani dibêje ez qarşî îşê we nabim, îradeya milletan esase hûn çawa bixwazin mîna xwe bikin dibêje. Tirkiyeyê jî peyama Öcalan tiştekî fehm dike fehm nake kêfa wan e. Ama me mesaja xwe girtiye. Dibe tabloya kaotik ya li Sûriye derketiye holê dibe, tamam? Nîşaneya eşkere a pêdiviya demokratîk bûniyê. Yani mecbûr dibe demokratîk bûn çê bibe. Gotinekî din jî heye hevano binêrin. Têgihîştina rêveberiyê. Tamam mı? Yani mantıka rêveber ah serdest. A yekperest. Zextkar. Yani zulüm dike û zextê dike. Ya ku nasnameyan inkar dike. Bi salan ajot dibe ev pergal. Daxwaza azadî û wêkeviyê ya milletê Kurd, Ereb, Elewî hemû gelan hê xurttir kiriye. Yani dibe iştera pir vekirî dibêje. Eger li ser te inkar hebe, li ser te zext hebe, eger nasnama te were inkar kirin, dibe vaya nişanê te dide ku heta dawî tu tekoşîna xwe bidomînî û nesekine. Çima? Çünkü dibêje mantıka rêveberiyê ya yekperest û zextperest û a ku nasnameyan inkar dike ku bi salan ajotiye heta îro çi kiriye? Zorê li me kiriye ku em azadiya xwe û wekeviya xwe û a milletê Kurd û Ereb hemû milletan xurttir bikin. Eger îro dîsa aynî zulüm hebe, aynî şiddetê tekoşîna xwe bidomînin dibêje. Aynen wisa ye. Daxwaza bingehîn a ku çarçoveya peymana dehê adarê ya di navbera Qesedê û rêveberiya Şamê de hatiye imzêkirin, modelekî siyasî a demokratîk e ku gel karibin bi hev re xwe bi xwe birêve bibin. Binêrin. Peymana dehê adarê ku Tayyip Erdogan dibêje bila Qesedê pêk bîne, Hakan Fidan dibe bila Qesedê pêk bîne, Öcalan dibe bila Qesedê pêk bîne. Ama çi ye? Eger peymana te ya dehê adarê dibe Öcalan, mesela tiştek ku daxwazên Öcalan, Tayyip Erdogan û Hakan Fidan ji hev cuda dike çi ye? Öcalan tiştekî lê zêde dike. Mazlûm Abdî jî dibêje peymana dehê adarê dibe were pêkanîn. Ama tiştek ku Öcalan lê zêde dike, dibe çarçoveya peymana dehê adarê modelekî siyasî ya demokratîk e. Gerek wisa be. Çi ye modela siyasî ya demokratîk? Hemî millet, Kurd, Ereb, Sûriyan, Ermen kî dibe bila bibe vedî. Hûn bibêjin Kurd. Karibin bi hev re xwe bi xwe birêve bibin. Yani wekeviya millet. Erebekî nikare Kurdan birêve bibe. Tiştek ku vê derê bi salan bi mehan em dibêjin ev e. Tirkekî nikare Kurdan birêve bibe. Tiştek ku Öcalan vê derê de ji bo Sûriyê dixwaze, ji bo Tirkiye jî dixwaze. Karibin millet xwe bi xwe birêve bibin. Wek hev. Ne ku milletekî yan jî hukûmdarekî wana birêve bibe. Ev nêzîkatî zemîneke entegrasyona demokratîk di nava xwe de dihewîne. Binêrin. Dibêje ev nêzîkatiye ku ana ez behs dikim, ez jê re dibêjim zemîneke entegrasyona demokratîk. Ya hakikaten hevanno binêrin. Yani hûn şahadin. Wextê ku pêşî behsa entegrasyonê hate kirin, beriya herkesî ez derketim vê derê min got yani entegrasyona ku Öcalan behs dike, ne mümkün e ku tevlîbûna Kurdan ya nava Tirkan be. Ne mümkün e tevlîbûna Rojavayê Kurdistanê ya nava Sûriyê be. Ew gotina zemîn pêşî hakikaten vê derê me bikaranî. Zemînek medenî çê bibe, hemî millet werin wê derê hevûdû bibînin. Yani ez pir kêfxweşim ku îro Rêzdar Öcalan behsa mantıka xwe ya entegrasyonê dike ku vîdeoyê min ê taybet hene jî min piştrast dike ku min baş şîrovekiriye, min rast şîrovekiriye rojên destpêkê wextê behsa entegrasyonê kir. Tu car tevlîbûna aliyekî piçûk yê nava aliyê mezin tune ye. Zemîn.
zemineke medeni hatta mı gotiye beder ku millet lüderi hevudu bibinin. Pediviye kijan milletan zidetir bi medeniyeti heye bile ev zidetir vere vederi. Eğer şu hattu medeni bi zaten medeni. İcap nak yani şu medeni. Tu zaman bizani biz zaman dizani diyecek nak ama insanı ku pediviye ve he zaman him be medeniyeti him be bile vere vederi ferbe ama ez bejim kay ciran elme yen Türk zededir pediviye wan heye wan serve zemine haneki perverde bibin. Perverdawi jî em dibêjin qey hevalê me Rojavayê Kurdistanê dikarin perwerdeya medeniyetê bidin cîranê me yê Tirk ji ber ku heqeten wezîfa me ye yani guneh ne û cîranê me Ereb ê li Şamê jî pêdiviya wan heye ku hevalê me Rojavayî hinek dersa medeniyetê bidin wan dersa mirovahiyê bidin wan ya heyfe ya binêre cînarê te li kelekateye û ji mirovahiyê û ji medeniyetê para xwe negirtiye tu şiwet kare çawa xewate tê yani dibê tu bikevî nava hewldanan bi riza dilê xwe û bê pere dibê tu ders bidî cîranê xwe ê medeniyet dersa medeniyetê bidî cîranê xwe baş e cîranê me Tirk û Ereb em ji wan hez bikin em wana medenî bikin hevan da heqeten wisa hovane nabe mesela çawa mümkün e çawa xewate tê cîranê tê Şamê ara dibe diçe êrişî Elewiyan dike mesela çawa xewate tê divê derê de mağdur ne tene Elewî ne ew ê êrişkar mağdurin ya bifikre ku te ew di nava hovîtiyê de hiştine yani kurek hov e dibê tu yê bigirî tu bend stûya girêdî tu girêdî tu destê xwe piştî dî tu awî kedî bikî kedî dibê tu wana kedî bikî mesela eskerên dewleta Tirkiye do bi şev behs kir tê niyê xwe li îxtiyarê me dixe û mesela pêdiviya îxtiyarê me mesela vê derê ê mağdur ne îxtiyarê me ye ê mağdur ew kurekê Tirk ku hov e dibê tu wî kurekê bigirî kedî bikî pêdiviya wî heye ya îja ji bo wî hevano heqê cîranan li ser cîranan heye em divê bikevin dewrê bikevin hereketê ji bo cîranê xwe yê Tirk û Ereb ji bo em wana kedî bikin baş e îja tiştek wî calan vê derê de dibêje zemîna demokratîk yani medeniyet ku millet li wê derê hevûdû bibînin em jê re dibêjin entegrasyon yani giringiyeke jiyanî ye baş e giringiyeke jiyanî ye yani olmazsa olmaz pirsgirêk ne tenê dibe ne bi rêbazên pevçûn şer leşkerî dibe ser zemîneke demokratîk ya ku îradeya gelan esas digre were destgirtin baş e em didomînin hevalû hindik maye binêrin ev nêzîkatiya ku niha dibe em behs dikin em zemîneke entegrasyona demokratîk di nava xwe de dihewîne ku dikare bi navendê re were müzakere kirin ev jî pir mühîm e pêkanîna peymana dehê adarê wê pêvajoyê rihet bike û bilez bike temam em ê peymana dehê adarê pêk bînin ez bi xwe hazirim ez bi xwe alîgirim em pêk bînin li gor menfaetê milletê Erebê jî li gor milletê menfaetê milletê Kurdan e jî eger dehê peymana dehê adarê were îmzê kirin tê wê maneyê ku wezîfeyekî dikeve ser me Kurda em milletê Tirk û milletê Ereb kedî bikin yani wana ê ku para xwe ji medeniyetê negirtine em wê hovîtiyê ji ser wan rakin em hinekî dersa medeniyetê bidin wana ez dibêjim qey peymana dehê adarê pir mühîm e di maneya kedîkirina însanê hov da ji ber vê yekê yani Öcalan îsrar dike dibêje peymana dehê adarê pêk bînin yani bila gunê we bi cîranê we were ya di vê pêvajoyê de rola Tirkiye a hêsanker avaker û vêkirî ji diyalogê re xwedî giringiyekê jiyanî ye yani dibêje dewleta Tirkiye ku a xwasa di nava hovîtiyê de bû êdî mest bûye êdî ew jî zane ku bi vê hovîtiyê di rojata navî nikare bibeze dibê way hazir e müsait e ji kedîkirinê re dibê hûn jî hinekî baldar tev bigerin dewleta Tirkiye madem ki vê rehetî derdixe dibê hûn jî hêdî hêdî tîmar bikin dibê hûn rêve bikin ji dewleta Tirkiye re û ji bo ku hinekî ew jî were ser xeta medeniyetê
ev hem ji aliyê aştiya heremî ve hem jî ji aliyê xurtkirina aştiya wê ya navxweyî ve xwedîgiringiyekî kirîtîk e. Binêrin. Yani madem dibe anha Türkiye rola Türkiye dibe mesele hêsan dike hakikaten dibe vekiliye ji diyalogere dibe evaya mühime veya binirxînin. Tamam mı? Binirxînin yani. Kıymetê bidin vê rewşê. Îro heye sibêtine ye. Îro ya sibêt kare qerarekî cuda bigire. Dîroka modern ya rojhilata navîn bi piranî dîroka şoreşê negatif e. Şer, zordarî, înkar, wêranî. Li hember vî tiştê ku em pêşniyaz dikin şoreşa pozitif e. Şoreşa negatif tere, şoreşa pozitif de. Ev jî wê paşê derbike ve welêt yani di kîjan watê de dibêje. Yani ji nû ve avakirina civakî ya bi rêbazên demokratîk, aştiyane û exlaq polîtîk e. Süper. Ji nû ve avakirina civakê, tamam mı? Tu civakê çi wa ava dikî? Ji te re prensîp lazım in. Çi ne ev prensîp ji bo avakirina civakê binêrin. Tiştek ku ez dibêjim, çi dikî bikî bila bedew be, çi dikî bikî bila li kelekê muheqqiq exlaq hebe. Mêr dikujî, însan dikujî jî dibe exlaqê te hebe. Yani te mêr kuş dibe tu wî zirar nedî bedena wî, tu çal vekî, gorê vekî berî wî bidî qiblê eger bisilman be, jê re rêz bigirî û bikî çal, gora wî veşîrî û agahî bidî malbata wî. Yani exlaq lazım işte. Ne veke devleta Tirkiye hema tu dijminê xwe bikujî, goyê wî, serê wî, çiçikî wî, nizanim bedena wî jêkî û bi rûmeta wî bilîzî. Ya ayb e yani. Mesela devleta Tirkiye wisa dike. Yani ez rabim anha kirinên devleta Tirkiye ji we re bibêjim. Devleta Tirkiye benda wê jî stûyê hevalên me, xortên me, bedenên keçê me tahribat dike û jê dike û pêsîrê keçê me jê dikir. Ez dibêjim. Qet qusûrê nenêrin. Ez bi van gotinê xwe jî zirar nadim pêvajoyê. Ew pêvajoya ku bi van gotinê min ew pêvajoya ku bi rastiya devleta Tirkiye têk diçe, yani wê demê ser zemînekî hasas e. Ez ji we re dibêjim devleta Tirkiye kedî nebiye. Binêrin. Yani di mesela pêkanîna exlaqê de problemê wan heye. Vê derê tiştek ku Rezdar Öcalan dibêje, ji nû ve avakirina civakê bi kîjan rêbazî demokratîk be, aştiyane be, exlaqî polîtîk be. Baş e? Tişte ez dibêjim ev e. Çi dikî bikî bila li kelekê exlaq hebe hevalno. Em vêya dibêjin. Gotinên Öcalan dido min hevalno. Aştiya ku em bi îsrar diparêzin ne encamek e. Divê bibe destpêkeke nû. Tekoşîna maf, heq, hukuk, demokratîk bûnê ya ku wê di nava aştî de were meşandin, wê nefretê, dijberiyê, hêrsê ji holê rake. Ji bo her kesî deryê jiyaneke nû ve bike dibêje Öcalan. Bi vê hişmendiyê ez hêvî dikim û muda min ew e, sala nû nebe sala şer. Sala nû nebe sala wêraniyê û hilweşînê û cudabûnê. Bibe sala li hevkirina demokratîk, aştiyê, îradeya avakirina siberoja hevpar ya gelan a bi hev re dibêje Rezdar Öcalan. Êdî çi bibêje? Ez hêvî dikim ku sala nû li Tirkiye, li rojhilata navîn, li cîhanê derî, li aştî, azadî, siberojeke demokratîk ve bike. Di serî de milletên ku tê dikoşin şer dikin, sersala hemiyan pîroz dikim. Süper. Binêrin. Ji te re dibêje tê bikoşe. Binêre. Milletên ku tê dikoşe ez sersala hemiyan pîroz dikim. Nabêje milletên ku belav dibin nizanim çi. Yani peyamên pir vekirî Öcalan dide derva. Ji we re bêjim. Dibe nesekinin, zemîna demokratîk û wekheviyê ji xwe re esas bigirin. Ez hêvî dikim ku sala nû aştî û jiyaneke bi rûmet ji hemû gelan re bîne, hezkirinê bîne, dibe ez silavê xwe dişînim. Ev serdem wê bibe serdemeke ku bi azadiya jinê xurt dibe, gel di nava aştiyê de bi nirxên demokratîk re bibe yek, dibêje Rezdar Abdullah Öcalan. Min bi xwe peyama xwe girt, ez zanim dawa çi dike û dibe pozîtîf were şîrovekirin. Em ê sibê du spê jî li ser van mijara bisekine hevalno. Niha em didomînin
Piştî şerê li Yelovayê ku sê polîsan têda jiyana xwe ji dest da vê sibê li 21 bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li dijî Daişê Qaşo operasyonên hevdem hatin li darxistin. 357 sûjbar hatin girtin desteserkirin. Wezîrê Karê Navxweyê Tirkiye Alî Yerlîkaya li ser hesabê xwe Eksê daxuyaniyek belavkir ragihand operasyon li Edenê, Agrî, Enqere, Antalya, Çewlik, Çorum, Denizli, Erzincan, Dîlok, Giresun, İstanbul, Kastamonu, Kilis, Konya, Muğla, Niğde, Osmaniye, Roha, Şırnak, Yalova û Wanê hatin eldarxistin. Yerlîkaya eşkere kir ku operasyon bi koordîneya Müdûriyeta Giştî ya Ewlehiyê, Serokatiya Daîreya Têkoşîna li dijî terorê û Serokatiya İstixbaratê bi hev re hemdem hatine lidarxistin. Berê di daxuyaniya sevdozgeriya Stenbolê de hatibû diyarkirin ku ji 110 tohmetbarên ku hatine desteserkirin, eleqeya 41 kesan bi êrişa Yelovayê re hene. İstixbarat jî heye ku sûjbaran nîşan dide dikarin roja sersalê hewla êrişê bidin. Yani dibe me istixbarat girtiye ku ev kesên ku hatine binçavkirin pîlan kirine rojên derdora serê salê hin çalakiyên xwîn dirajîne li darbixin. Sevdozgeriya Enqerê jî daxuyaniyek belav kiribû di operasyona li dijî Daişê de dibêje 6 welatiyên Tirk 17 gomanbar hatine desteserkirin. 29 kanûnê di pevçûna operasyona Daişê ya li Yelovayê de 3 polîsên Tirk hatibûn kuştin, 6 çekdarên Daişê hatibûn kuştin û her wiha gelek kes jî birîndar bibûn. Yani 8 polîs parêzvanek jî birîndar bibûn. Hevan û ez didomînim Rûtük desteya bilindiya rawd û televîzyonan di derbarê bû yerê de qedexeya weşanekî demkî danîbû. Em tim dikevin nava şikî şûpê wextê ku qedexe hebe li ser weşana em dibêjin temam. Destê dewleta Tirkiye divan sûçan de heye hevan. Ya din jî Donald Trump gelo balafirên F-35 dide Tirkiye çünkü işaretekî wisa heye. Binêrin çima tiştek wisa. Dibe dewleta Tirkiye wê bi van balafiran êrişê İsraîlê neke. Ev balafir destê dewleta Tirkiye de tunene Donald Trump xuyaye tu van balafiran bidî Tirkiye û paşê tu garantî bîrî ji bo êriş neke. Ez nûçê ji were bixwînim. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser pirsa firotina balafirên şeriyên F-35 ya ji bo Tirkiye got em ê vê yekî baweyekê ciddî binirxînin. Ew ê vana qet li dijî İsraîlê bikar neynin. Ez soz didim. Serokê Amerîkayê Donald Trump piştî hevdîtina bi Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu ya li Floridayê de nirxandinên girîng li ser rojeva rojhata navîn kirine. Trump li ser pirsekî ku dibêje gelo îhtimala şerekî di navbera dewleta Tirkiye û İsraîlê de heye, Donald Trump vê bersivê dide. Ez Serokoma Recep Tayyip Erdoğan gelekî baş nas dikim. Ew dostekî min e. Ez jê ra rêzê digirim. Bibi yani ji bo Serokwezîrê İsraîl Benyamin Netanyahu dibêje, dibe ez ji wî re jî rêzê digirim. Di navbera wan de wê pirskirêk dernekeve. Em ê tut pirskirêkekî di navbera İsraîl û dewleta Tirkiye de nebînin. Yani dibe bin kontrola me daye. Serokê Amerîkayê li ser firotina balafirên şeriyên F-35 ya ji bo Tirkiye jî helbesta xwe awayekî vekirî eşkere kir. Em vê yekî baweyekî ciddî di nirxînin. Ew ê van balafiran qet'iyen li dijî İsraîlê bikar neynin. Ez soza vê yekê didim. Mesela. Çima tiştekî wisa dibêje? Gelo sibe rojê dewleta Tirkiye van balafiran wê bikire yan jî tevlî projeyê avakirina F-35 bibe, ez ketim şüphe. Yan jî çêkirine haya min jê tune gelo. Trump diyar kir ku Serokomarê Tirkiye Tayyip Erdoğan di pêvajoya guherîna siyasî ya Sûriyê de rolekê girîng lîstiye, Erdoğan di hilweşandina rejîma Beşar Esadê alîkariyekê mezin kir, ew rêbarekî gelekî xirabê Sûriyê bû Esad vê ji bîr nekin. Ji bo vê qet pes erê dibe Bîbî jî dibe tevlî van gotinê min dibe. Dibe ez rêzê li Ehmed Elşara jî digirim. Hakikaten ya vana qafseqetin, vana çi ne? Donald Trump bahsa tekilên İsraîl û Sûriye jî kir. Nêrîna xwe ya li ser Serokkomarê nû yê Sûriye Ehmed Elşara anî ziman. Ez rêzê li Serokkomarê nû yê Sûriye Ehmed Elşara digirim. Ew kesekî bihêz e. Tiştê ku niha pêdiviya Sûriye pê heye ev e. Ez hêvî dikim ku İsraîl wê bi wî re baş derbas bike. Trump destnîşan kir ku Ehmed Elşara heta niha karê baş kirine di tekoşîna li dijî Daişê de gavên girîng avêtine di mijara Sûriyê de
em û hevalê xwe bîbî xwedî heman tê gihiştinê ne. Trump li ser îtimala êrişa İsraîlê ya li ser İranê jî tiştekî gelekî balkêş gotiye em hêvî dikin yani em li bendêne ku di sala 2026 de dîsa şarekî çêbibe yani wextê me em hêvî ne yani em ne ku em dixwazin yani merov li bendê ne yani hewaya siyasî wisa ye dibêje İran encamên tiştên ku bikin dibê tiştê ku were kirin dibê dizanin dibê hûn jî dizanin ku wê encam gelekî giran bin belkî ji yên carê berê encam girantir bin. Trump her wiha dibêje Hamas temamî dibê çekê xwe dayîne. Hevano ez hema çend gotinên fermandara me jî bibêjim ya pizîşkiyan jî dibêje dibê em goh bidin daxwazên kesên ku xwepêşandan li darxistine li Îranê sozdar Hecî fermandara YPG gotinên balkêş gotine ez ê paşê ji we re bêjim navaya İran hevano pizîşkiyan dibê em goh bidin daxwazên rewa ên kesê ku xwepêşandan li darxistine li Îranê. Debara xelkê xema me ya rojane ye yani îdara xelkê rêkarên me yên bingehîn ji bo çaksaziya di sîstema ekonomîk a bankê de hene dibê pirsgirêkê me hene em qebûl dikin hevalno li Îranê feqîrî birçîbûn gelekî zêde ye pir xwepêşandanan dest pê kiriye serhildan çêbiye millet dawa nan û avê dike û pizîşkiyan jî dawiye de qebûl kiriye yani li ser hesabê xwe X'ê ragihand ku بریا دیالوگا به نونری وان ره گوه بدن داخوازین روا ین کسی نرازی حکمت کاربه به برپرسیاری به همو شیانا خواه قوت خواه پرسکری کان چاره سر بکه و یا تشتکی باشه یعنی جاره ایکم ایران به ملت پره لحف که هوان نو از همه ویا جواره بخوریم لبنده بنیرن Endama fermandariya giştiya qesedê YPG sozdar hecî ji ajansa nûçiyan ana fêrê axivî sozdarê diyar kir ku divê hemû pêkhateyên li Sûriyê bi nasnameyê xwe bijîn. Sozdarê got peymana yekê Nîsanê ji aliyê Şamê ve hatiye binpêkirin di derbarê Helebê de. Yekê Nîsanê ji bo taxên Şêx Mehsûd Eşrefiye hev peymanekê hatiye îmzêkirin ji her kesî re hate ragihandin ku hêzên qesedê şervanên ku ji derve her du taxan wekî taqwiye çûbûn wê derê ji her du taxan vekişin binêre. Behsa tiştekî dike yekê Nîsanê yani dibê me dibê hêzên xwe vekişand ji her du taxan. Ev yek hate kirin. Hêzên ewlekariya hundirên ji bo parastina her du taxan erka xwe li wê derê didomînin. Heta ji aliyê wan ve ji me re hate gotin ku hûn dikarin heta 2500 kesî hêzên ewlekariya hundirên ava bikin alîkariya me bikin. Hêzên ewlekariya hundirên yê li Helebê xweş bo wê jî amade dikir lê ev hevpeymanî hate binpêkirin. Yani me 2500 kesî li wê derê hîştine ve ya dibê me li hev kiriye me bi hev re wisa xwestiye. Hilbijartin yani tiştê ku hikûmeta Şamê binpê kiriye fermandara me behsa wî dike yani. Yani dibê me hêzê xwe ji wê derê kişand ê qesedê ê YPG me tenê asayîş hîştiye li wê derê. Ama wan pêk newaniye. Mesela dibê hilbijartin ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatin li darxistin hemû pêkhatiyan li xwe negirtiye mesela. Niyeta me ew bû her kes tê de amade bibe tevlê hilbijartinan bibe destûrekê bingehîn yani anayasayekê nû were ava kirin lê belê du rojan piştî hevpeymaniyê destûra xwe ragihandin bê me bê riza me bê tevlîbûna me. Di wê destûrê de hatiye ragihandin ku halek jî ji hevpeymaniya ku li pêşiya tevahiya cîhanê hatibû îmzêkirin tê de tune bû. Ev ne demokratik bûne. Yani tişta ku me di peymanê de îmzêkiriye di destûra bingehîn de tiştekî tune. Çawa mümkün e. Yani çawa hûn dikarin rabin bibêjin wek hevî heye û nizam çi heye. Mesela daha te gotin ku wê parlamentoyekî meclisekî Sûriyê a ku herkes karibe tê de xwe temsîl bike were ava kirin ev jî nehate kirin. Hilbijartinên ku wê bihatana darxistin diviye bû hilbijartinên niştimanî bûna her derê Sûriyê çêbûbana. Her kesî tê de ciyê xwe girtiba. Herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê Swêda jî tê de nehatin temsîl kirin. Di nava xwe de hilbijartinekî weke tiyatro li darxistin. İja hûn radibin behsa peymanan dikin. Di heman demên çêkirina destûra bingehîn de
li darxistina hilbijartina û derxistina biryara Efrînê de li ser heremên Laskiye, Tertus, berava Sûriye li ser Elewiyan bi taybetî dibin navê bermahiyên rejîma Baasê de qirkirinekê hate pêkanîn. Yani hûn hem radibin efû derdixin ew çetê meteyên li hepsa da derdixin hûn hem hilbijartin li darxin herem têda cih nagirin hem jî radibin komkujî çêdikin li hember Elewiyan. Çi ye? Bermayiyên Baasê ne. Nabe wisa. Yê peşê dibê nabe wisa. Ev bûye dibe ev bûyer ne bûyerekê qanûnî ye. Kesî ku ceza dixwaze diviya bû li dadgehan bahatana darizandin bi hezaran însan li pêş çavên dayîkên xwe, bavê xwe, malbatê xwe hatin qetil kirin. Yani ew kes ê sûjbar daha bahatana cezakirin diviya bû. Tu eleqeya van yekan bi İslamê tu ne? Tu eleqa vê meselê bi baweriyan bi qanûnan tu ne ye? Mirovahiyê re jî eleqa wî tu ne ye? Di meha tebaxê de li Swêdeyê tiştek ku hatê kirin li ber çavan e. Hemû ev bûyerên ku me anîne zimên çend roj piştî hevpeymanên ku hatine îmzekirin pêk hatin. Sozdarê her wiha diyar kir diviya bû beriya destûra bingehîn were derxistin nêrina rêveberiya xweser li ber çavan bihata girtin. Rêxistinekê Qesedê heye. Yani rastiya herema Rojava heye li hember zulmê, zordestiyê pergalê nedemokratîk tê dikoşe. Şer dike wekî din bûyerên ku rû dane di felsefeya me ya jiyanî de fikra me de cih nagirin. Yani tiştê ku we li hember Elewiyan li hember Durziyan kiriye berova jî felsefeya me ye. Ne rast e yani. Yani destûra bingehîn ku hatiye îlan kirin nêrina Qesedê dibe bahata girtin. Yani jî diviya bû nêrîna rêveberiya xweser jî bahata girtin. Ji ber vê evanno dibe welhasıl yani bi dehan salana tecrübeya me heye tiştê wisa. Mesela koçberiyê jî mesela dibe dewleta Tirkiye dibe heremên ku dagirkiriye jî vekişe. Jî derkeve. Veger van insanên me ser mal û milkê xwe, zeviyê xwe dibe were garantî kirin, misoger kirin. Yani rêveberiya Şamê tu ziqûmî nekiriye. Heta niha tenê radibin xwe belav bikin, werin tevlî bin. Benî ştê xwe diciyên ê daîmî. Hevan ez xatir ji we dixwazim min peyamê we nenêriye ez rêwî me ez divê biçim stûdiya xwe hazir bikim. Analîzên nû ji we re hazir bikim, rojên germ li pêşiya me ne, rojên tijî mizgînî li pêşiya me ne, hewa germ e, ez dixwazim bila çav û goya li ser me be. Heqetin pêdiviyan bû heye, hûn bawer nakin ha. Mesela hevalê nebûne abone jî dikarin bibin abone, ez şa dibim. Eger hûn naxwazin ez şa bim, hûn zanin çi bikin? Heqetin ji abonetî derkevin. Uçaxê ez şa nabim. Eger hûn naxwazin hûn dixwazin ez şa bim bibin abone. Hûn dixwazin ez şa bim ya jî devkem bim vê kanalê me zim bikin. Tabii ki şabûna min kêfxweşiya min ne tenê ji ber vê kanalê ye. Tiştek biçûk ye. Mesele ne ye we. Bila netewa me sax be, bila milletê me sax be, heva li hûgirê me bila sax bin bes e. Mala we ava xatirê we silav rêz.